Fermana geliye zilan, Rabiyel geliye zilan, tünebuna meran, daye fermane. Peteryaka Diyarbekir şeva xwandina helbestên Kurdî hat didarxistin. Di şevê de li gel ku kerem û helbestên Kurdî xwend û muzîk hatin gotin, sohbetên li ser huner û çandê jî hatin kirin. Hunermend û nivîskar Kerem ku helbestên Kurdî xwend û leyîs, balê kişand ku li Bakurê Kurdistanê Kurdî dibin zext û xeteriyan de û loma jî çalekiyên bi vî rengî civakê û xweşiya zimanê Kurdî nêzîkî hev dike. û ew jî dixwaze bi xebatên wiha wek çalekvanekî zimanê Kurdî tev bigere. Li gorî min çalekiyên bivî rengî zaman bi milletê, bi zarokan, bi însanan şîrîntir dike. Bêtir lazim e ku em li vî zimanî, li vê çandê xwedî derkevin. Li gorî min armanca min ya çalekiyên bi vî rengî bêtir ku ez dixwazim bibim aktivîstekî zimanê Kurdî. Ku ez bi zimanê Kurdî helbestên xwe bi însana re parver dikim, dixwazî bila 4 kes bin. Ew çepkê wî 4 kesî wekî dunyayekê ji bo min. Helbestvan û nivîskarên beşdarî şevê jî ragihandin ku çalekiyên wiha helbestê digihînin wateya xwe ku herkes dikare kêf û xweşiyê jê bibîne. Nivîskar û helbestvan Roza Metîna jî dazanî ku xebat û çalekiyên wiha ji bo zindî hiştina bîrdanka civakê girîngin û divê bi xwedî lê derketinê jî çalekiyên wiha zêdetir bên kirin. Tu derkevnava gel, yani ew gelekî girîng bi taybet jî tu derkevnava gel û parastina hafzaya civakî bike. Ji xwe zaten helbest zimanê Kurdî û wêjeya Kurdî bi xwe hafzaya civakê, çanda civakê, dîroka civakê, rastiya civakê, nasnameya civakê, ji ber wî hawî rojên bi vî rengî bi taybet jî bi zimanê Kurdî hem ji bo parastina nirxên civakî hem ji bo parastina nasnameya Kurdî gelekî girîng e. Rojeke nû li ezmanên Babil, Behrem û Rostem istinda dêwan de agirê azadiyê belbircê nînova hildibin. Civaknas û helbestkarê Kurd Jîrjan Amedî jî anî ziman ku li darxistina çalekiyên bi vî rengî nivîskar û civakê bi hevrast dide fêm kirin û rê xweş dike da ku ji hev zêdetir sûd werbigirin. Helbest tiştekî nava civakê de weka tiştekî bilind be, weka tiştekî ku mer xwe nagînê û herkes jê fehm nake. An jî pir hêsan kirine weka xwezayê hestê xwe tînî derva a bû helbest çû ne yek ji wan e jî. Lê kerem ku helbest lîze hezkirina helbestê dixe dilê mirova, dixe dilê temaşevana. Dibêje ku helbest nedûrî jiyanê ye. Ava helbest ew e ku ez nîşanî we didim, ji we dixwînim, hestê we coş dikim, we xemgîn dikim, we dim kenandin, we dim girîn, helbest ev e. Bête rawestgeh te valane qadên vî bajarî, hundir tarî, zarok mirîne. Kerem û di şeva dîwana helbestan de ji helbestên xwe û şaîrên Kurd helbestan xwend û li gel jî ji muzîkên Kurdî jî tamên cuda hatin gotin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir. Armancu vinamın temettü ibzinamın Armancu